B. Şaxê wê civaka ekolojîk îndustriyel. Bingehê hêmana ekonomîk û îndustriyel a modernîteya demokratîk ekolojîk e. Berê pêşiya girîng ew e ku mirov ekonomiyê rast tarîf bike. Di vê mijarê de ya divê mirov pêşî lê serwext bibe ew e, polîtîka ekonomiyê amûrekî mezin ê berevajîkirin û serkorkirinê ye. Nexasim têgîna ekonomiya kapîtalîst bi temamî gotineke tewş û lîstikeke propagandayê ye. Çawa ku min di cildên berê de analîz kiribû, kapîtalîzm bi xwe ekonomî nîne, dijminê sondxwarî yê ekonomiyê ye. Rêxistineke şebekewarî ya sîstematîk e, ji bo kara yekdestdariyê rûyê erdê kiriye ku jiyan lê nebe û bi xwe li ser talana nirxên civakî ava bûye. Cudahiya vê şebekeyê ji 40 heramî û korsanan ew e, xwe spartiye rewakirineke îdeolojîk, kirasekî qanûnî û spartekên desthilatdariyê. Bi van amûran hewl dide rû û cewherê xwe yê rastî veşêre. Di serî de polîtîka ekonomîk bi qaşo hin disiplînên zanistî xwe weke heqîqetê pêşkêş dike. Eger wî zirxê mezin ê ji îdeolojî û zorê li xwe nepêçe, rojekê jî nikare hebûna xwe dewam bike. Bi vê avabûna xwe, çalakiya ekonomîk a maneya hawîrdorê ya hebûna bingehîn a civakê digire nava xwe, dixe bin zext û mitînkariyê û bi vî awayî hem pêşketina wê asteng dike, hem jî vediguherîne çavkaniya bexteweriya mistek hindikayî ye. Di tarîfa ekonomiyê ya Fernand Braudel de pêdiviyên bingehîn ên mirov qatê zemîn, qada ekonomî ya xebatên meta yên li dora bazarê yên îstîsmara yekdestdarî û buhayê nagire nava xwe qatê yekemîn, li ser van her du qatan jî qatê jor ê bi tevna yekdestdarî û îstîsmara buhayan pêkhatî jî weke qada kapîtalîzma rastî tên diyarkirin û weke dijberê bazarê tên destnîşankirin. Ev ravekirineke bi nirx e ku mirov dikare jê hîn bibe. Lîberalîzm bi israr kapîtalîzmê weke ekonomiya piyasa û bazarê dihesibîne, lê li ber rohiniya vê tarîfê em fêhm dikin ku ev israr bi tevahî tewş û pûç e. Têkiliya kapîtalîzmê bi bazarê re sîstemeke lîstikê ya hov e, xwe ji lîstina her cure şêweyên lîstikê yên bi dînîtî paş ve nagire, bi lîstina bi buhayan kara yekdestdariyê bi dest dixe, ji bo vê jî pêdivî pê hisk bike, her cure pêxîrtengî û şerî derdixe, ekonomiyê ji xebateke bersivê de pêdiviyên bingehîn derdixe û ber bi qadên herî zêde karê tînin dibe. Em lîstik dibêjin, ango çalakiyeke welê ye bi qasî ku civaka mirov ji sedemên hebûna wê ya bingehîn qut bike li dijî jiyanê ye, weke şêwazê êrîşê lîstik e. Bi giştî yekdestdariyên şaristaniyê bi taybetî jî yekdestdariyên kapîtalîst tevahiya dîrokê faktora bingehîn a tevahiya berevajîkirinên ekonomîk, pêxîrtengî, pirsgirêk, birçîtî, feqîrtî û felaketên hawîrdorê ne. Li ser van faktorên bingehîn her wiha her cure çînîbûnên civakî û siyasî, desthilatdarî, bajarên ji sînorên xwe bihurî, berevajîkirinên îdeolojîk, kirêtî û xirabî mezin bûn. 400 salên dawî yên modernîteya kapîtalîst derbarê van tespîtan de bêhejmar mînakan pêşkêş dike. Di modernîteya demokratîk de ekonomî digihîje maneya xwe ya rastî. Avahiyeke sîstematîk a manedar îfade dike, hem li qatê zemîn nirxên bikaranînê weke pêdiviyên bingehîn hem jî weke ekonomiyeke rastî ya piyase û bazarê nirxê pevguhertinê derdixe holê. Ekonomî dibe qadek ku hesabên karê li ser nayên kirin. Bêyî ku rê li ber çînbûnê were vekirin û zirar li ekolojiyê bibe, zelal dibe ku wê pêdiviyên bingehîn çawa û bi çi rêbazê bi awayekî herî berdar werin tedarekirin, ev jî ekonomiyê weke qadeke çalakiya civakî digihîne maneya wê rastî. Weke şêweyê bingehîn ê xebatê yê ku civaka exlaqî û polîtîk li ser hem bi pêş bikeve û hem jî pêş de bibe, manedar dibe. Polîtîka ekonomiyê ya Marksîst jî di navê de, têgihîştina modernîteyê ya ekonomiyê ji nêrtina bi çavê çînî xilas nebûne. Nirx di duberiya karker û patron ve girêdane û ketine rewşekê ku bi tevahî ser zemînê civaka dîrokî girtine û girîng pê nedane. Nirx berhemekî civaka dîrokî ye. Patron û karkerê tawizkar bêhêlin bibin pêkhênerên vî berhemî, bi awayekî bingehîn di rewşa desteserkarê wê de ne. Piştrastkirina vê yekê hêsan e. Keda jina bêheqdest nebe, bi tenê patronek û karkerekî tawizkar nikare zikê xwe têr bike, jiyana xwe rojane bi ser hev de bîne. Ev mînak bi xwe jî rûyê ne-ekonomîkê kapîtalîzmê zelal nîşan dide. Ji xwe me bi awayekî berfireh nîşan da, heke civaka dîrokî nebe, bi giştî şaristanî û bi taybetî jî modernîteya fermî wê nikaribin hebin. Di hêmana ekonomîk a modernîteya demokratîk de nirxa pevguhertin û bikaranînê di nava yekparebûna ekolojîkî û endustriyel de esas e. Sînorê endustriyê xwe dispêre sînorê pêdiviyên bingehîn û ekolojiyê. Nikare ji van her du sînoran bibihure. Di vê rewşê de endustriya derkeve holê eko-endustrî ye. Endustriya neekolojîk, endustriya neekonomîk e. Endustriya têkiliya xwe bi ekolojiyê re nemabe, tu cudahiya wê ji cinawirekî makîneyî yê dewamî hawîrdorê dixwe nîne. Dîsa endustriyeke têkiliya xwe bi pêdiviyên bingehîn ên ekonomiyê re qut bûyî ji bilî armanca karê ti nirxekî xwe nîne. Eko-endustrî bi van rastiyan prensîba bingehîn e. Prensîba sereke ye ku divê tevahiya xebatên ekonomîk pê ve girêdayî bin. Di vê rewşê de çalakiya ekonomîk dikare maneya xwe ya rastî bibîne û bi vî awayî wê zemînê bêkariyê, hilberîna kêm û zêde, herêm û welatên hindik û pir pêşketî, dijberiya gund û bajar, pêxîrtengiyên ekonomîk, şerên civakî û newala navbera çînan ji holê rabe. Bêkarî bi temamî encameke çeloxwarî, avabûna ekonomîk a bi armanca karê ye. Di hêmana ekonomîk a modernîteya demokratîk de cih ji vê çeloxwarîkirinê re nîne. Bêkarî rewşeke civakî ye ku herî zêde li derveyî mirovatiyê ye. Hilberîna kêm û zêde jî dîsa encameke çeloxwarî, avabûna ekonomîk a bi armanca karê ye. Ev qas pêdiviyên bingehîn hene û ev qas endustrî pêş ketiye, çi hilberîna zêde çi hilberîna kêm maneyê xwe nîne. Ez divê bi girîngî bibêjim ji bilî rewşên avhewayê û xwezayê, hilberîna kêm zêde ya bi destê mirovî herî kêm bi qasî bêkariyê rewşeke li derveyî mirovatiyê îfade dike. Meseleya herêm û welatên kêm an jî zêde pêşketî jî îfadeyeke din a rewşa li derveyî mirovatiyê ye ku dîsa vê ekonomiya bi armanca karê pêk aniye. Bi vî awayî tovên her cure pevçûnê di navbera welat û herêman de datîne, dibe sedema şer û pêxîrtengiyên xwe cihî, neteweyî û navneteweyî yên ne serî û ne dawî li wan tê. Eşkere ye ku ekonomiyeke di xizmeta civaka mirov de ti carî rê li rewşên bi vî rengî venake û divê veneke. Tevahiya civaka dîrokî têkiliyên gund û bajar li ser dabaşkirineke kar û ahengekê hatibû avakirin. Lê paşê têkiliyên di navbera gund û bajar de veguherîn nakokiyan û ev balansa di navbera du civakan de li zirara civaka gund û cotkariyê xira bû. Di bingehê vê bûyerê de meşandina ekonomiyê bi armanca karê heye. Têkiliyên gund û bajêr yên cotkarî, zenaet û endustriyê yên xwe spartine hevxwedîkirinê paşê vediguherin têkiliyên hevdutasfiyekirinê, ev jî yeke din e ji encamên xeternak ên qanûna kara herî zêde. Civaka gund û cotkariyê hema hema anîne ber tasfiyeyê, bajar û endustrî jî ketine pêvajoyeke mezinbûnê ya kansêrwarî. Ne bi tenê ekonomî, civaka dîrokî bi xwe jî bi tasfiyeyê re rû bi rû hatiye hiştin. Ekonomiya pişta xwe daye qanûna kara herî zêde bi çeloxwarîkirinên bi vî rengî çînûbûn û şerê polîtîk bi xwe re aniye, rê li her cure şerê xwecihî, neteweyî û navneteweyî vekiriye. Di bingehê van neyîniyan hemûyan de ku di vegotinên şaristaniyê de mîna ku çarenûsa mirovatiyê bin têne pêşkêşkirin, eşkere ye ku talan û mitingehkirina aboriyê ji aliyê ferdperestiya kapîtalîst û yekdestdariyan tê pêkanîn heye, ew jî dijberên ekonomiyê ne. Modernîteya demokratîk bi tenê ekonomiyê ji van meylên dijber rizgar nake. Di heman demê de xwedî sîstematîkekê ye ku bi şêweyên pêşketî yên şert û mercên jiyanê, bêkarî û xizaniyê nas nake, cih nade kêm an jî zêde hilberînê, cudatiya pêşketin an jî paşvemayê yên herêm an jî welatan dadixe asta herî nizm, têkiliyên gund û bajaran digihîne asta têkiliyên hevdu xwedî dikin. Di nava sîstematîka xwe de rê nade cudatiyên civakî û ekonomîk bigihîjin asta mitînkariya çînî, nahêle pêşketinên çînî kûr bin, nakokiyên civakî û mitînkariya ekonomîk ên dibin sedema şer û pêxîrtengiyan şax berdin. Sîstema modernîteya demokratîk destûrê nade îndustriyalîzm û bajarbûn, gund û cotkariyê daqurtînin, her wiha nahêle bajarekî lê jiyan bibe û xebatên wê yê endustriyê jî ji holê rabin. Mekanîzmaya vê di nava yekparebûna hêmanên bingehîn ên modernîteya demokratîk de heye. Bi tevahî kom di xebatên xwe yên ekonomîk de bi hêmanên exlaqî û polîtîk ve girêdayî, hêmanên ekolojîk û endustriyel bi awakî yekpare digirin dest. Ev bi awayekî ji hev qut nebin bi hev ve girêdayî ne. Ji pencên parçe dikin ên ferdiyetperestî û yekdestdariyê re ti tişt nayê hiştin. Eko-ekonomî û eko-îndustrî di tevahiya xebatên civakî de li ber çav têne girtin. Li ser vî bingehî bi tenê ji nû ve tamîrkirina hawîrdorê û zindîkirina cotkariyê, projeyên gund bikin xwedî hawîrdoreke têkûz a jiyanek lê bibe jî bi serê xwe xwedî wê potansiyelê ne ku dikarin bêkarî û xizaniyê ji holê rakin. Bêkarî bi xwezeya mirov re li hev nake. Kurê mirovî, keça mirovî yên xwedî mejiyekî ev qasî pêşketî nabe ku bêkar bimînin, eger bibe bi darê zorê dibe, jixwe welê jî dibe. Di vê xwezayê de moriyek jî bêkar nayê dîtin. Çawa dibe ku heman xweza hebûna xwe ya herî pêşketî bêkar û naçar bihêle? Teknolojî berhemeke harîqaya mirov e. Di serdema teknolojiyê û endustriya xwe spartî wê de xizanî çawa dibe çarenûs? Eşkere ye ku ya hewce dike veguherîna avabûna sîstemê ye. Hem rastiya dîrokî hem jî rastiya rojane ya modernîteya demokratîk xwedî wê xisletê ne ku mirov li hemberî pratîk û keda wî xerîb nake. Şoreşa îndustriyê weke yek ji qonaxên mezin ê vê pratîkê ji bo civakê û ekonomiya wê serketinek e. Pirsgirêk ew e, modernîteya kapîtalîst ev serketina bêhemta ji destpêkê ve xist xizmeta qanûna xwe ya kara herî zêde. Ji bo vê jî yekdestdarî û ferdiyetperestiyeke bêhemta ava kir û civaka dîrokî anî ber tesfiyekirinê. Modernîteya demokratîk bi awayekî di van têgihîştin û kirinên çeloxwarî yên vê modernîteyê de navê şoreşeke avabûn û sîstematîk e. Ekoendustrî yek ji hêmanên bingehîn ên vê şoreşê ye. Ev sedem bi tena serê xwe jî heyatîbûna modernîteya demokratîk ispat dike. Yekeya ekonomîka klasîk a modernîteya fermî weke malbat û şîrketên bi profesyonelî avabûyî bêne pêşkêşkirin jî ew yekîne ne ku armanca wan kar e. Yek ji wan jî ji bilî karê xwedî fikareke bingehîn nîne. Tevî ku li nava dinyayê mîna extapotan qadeke ekonomîk a destê xwe neavêtibinê nehiştibin jî pirsgirêka bi tenê pê re têkildar dibin ew e wê hê zêdetir karê çawa bi dest bixin. Li aliyekî hejmara bêkaran bi awayekî sînornenas mezin dibe, feqîrî û cudahiya di navbera hatina aborî de mîna guloka berfê her zêde dibe, bi sedmîlyonan mirov ji birçîna mîna qirşên havînê dişkên, li aliyê din jî çerxa potansiyela hilberînê ya gelekî mezin nayê gerandin, rê li pêxîrtengiyên hilberîna kêm an jî zêde tê vekirin, cotkariyê dibin îflasê û civaka gund tesfiye dikin. Ev bi tevahî encamên xebatên yekîneyên ekonomîk in ku li ser bingehê qanûna kara herî zêde weke şîrketan têne avakirin. Yekeya bingehîn a ekonomîk a modernîteya demokratîk bê guman wê weke avayî û zîhniyet li dijî van yekîneyên şîrket ên bi armanca karê be. Ekonomî tevahiya dîrokê timî weke mijareke nazik û hassas fikara sereke ya civaka exlaqî û polîtîk bû. Ji ber ku li serê meseleyê diyardeyên mîna tinebûn, birçîtî û mirinê yên gefan li civakê dixwin hene. Danehev û komkurin jî weke karê ti carî ji aliyê civakan ve rewa nehatiye hesibandin, timî weke çavkaniya xirabî û diziyan hatiye dîtin û wexta keys lê hatiye dest danîne ser û kirine malê civakê. Eşkere ye ku ekonomiyeke bi vê armancê ve girêdayî nabe were avakirin. Ji xwe çawa ku hat ravekirin, nakokî bi xwe ew e, mirov weke ku ekonomî be behsa xebatekê bike ku bi xwe dijberê ekonomiyê ye. Rêya yekane û bi tenê ya rizgarbûna ji vê nakokiyê ekonomiya eko-koman e. Li gorî pêdiviya şert û mercan bi hezaran eko-civak dikarin weke yekeyeke ekonomîk xwe bi rêxistin bikin. Ji ber ku malbatan zevî parçe parçe kirine erdan xisleta xwe ya yekbûnê ji dest daye, lê eger prensîba eko-endustrî jî li ber çavan were girtin ji nû ve rêxistinkirina erdan weke yeke pirsgirêkeke ku ji zû ve weke mijareke lezgîn ketiye rojevê. Di cotkariyê de pêkanîna eko-koman yek ji prensîbên herî bingehîn ên ekonomiya modernîteya demokratîk e. Bi vê ve girêdayî têgihîştinên gundikên ji serftî û koletiyê mayî êdî di cih de nînin. Yekîneyên cotkariyê yên bi pîvana ekolojiyê bêne çêkirin wê eko-koman pêk bînin û ev ê bibin bingehê modernîteya gundan. Ango gund an jî gundên modern weke eko-komekê, weke yekeyên ekonomîk ên bi pîvana ekolojîk dikarin ji nû ve hebûna xwe bi dest bixin. Li bajaran jî mirov dikare eko-komê bi heman rengî pêk bîne. Ekonomî di çarçoveya plansaziyeke bajêr de dikare weke parçeyekî yekpareye giştî were sererastkirin. Çawa ku divê burokrasiya bajêr dadiqurtîne nebe, divê ekonomiya bajêr dadiqurtîne jî nebe. Xebatên ekonomîk ên li gorî xwezaya her bajarî dikarin weke yekeyên xwedî mezinbûneke optîmal bêne birêxistinkirin, divê armanca wan a karê nebe û hedefa wan a nehiştina bêkarî û xizaniya xelkê bajêr hebe. Şênî dikarin li gorî qabîliyet û avabûnên xwe li van yekeyan bêne belavkirin. Belkî jî hin kes dikarin wer bifikirin ku em behsa ekonomiyeke bi plana sosyalîst dikin. Lê modela em behsa wê dikin cuda ye. Ev model çawa ku eleqeya xwe bi wê ekonomiyê re nîne ku ji navendekê tê plankirin û fermankirin, Ti eleqeya xwe bi ekonomiya hov, bi armanca karê û şîrketên qaşo ekonomiyê yên li derveyê ekonomiyê re jî nîne. Ev model xwedî avahiyeke welê ye bi biryar û çalakiya civaka xwecihî ya exlaqî û polîtîk pêk tê. Bêguman koordînasyoneke şert û mercên neteweyî, herêmî heta navneteweyî li ber çavan digire her tim hewce dike. Lê ev însiyatîfa biryar û çalakiya civaka xwecihî ji holê ranake. Em careke din dubare bikin, ekonomî pirsgirêkeke teknîkî ya binesaziyê nîne. Weke avahiya bingehîn a hebûna civakan xebateke ku bi tevahiya fikir, guftûgo, biryar, hewldan û çalakiya rêxistiniya civakê pêk tê. Qutkirina mirov ji ekonomiyê bingehê xerîbkirinan tevan e. Çawa ku pêşîgirtina li vê yekê şert e, rêya yekane û bi tenê ya vê yekê jî ew e, divê mirov ekonomiyê bike malê tevahiya civakê. Çawa ku hinek bixwin hinek lê binerin qiyamet radibe, hinek bixebitin hinek jî aware bêkar bigerin qiyamet ji vê jî radibe. Ekonomî 100% divê di çarçoveya koman de û li ser bingehê berdarî û ekolojiyê were birêxistinkirin ji ber ku ew şertê bingehîn ê hebûna civakan e. Ji bilî kom û civakan ne tek kes dikare bibe xwedî heqê vê hebûnê û ne jî dikare wê ji holê rake. Yekeyên ekonomîk çi bazirganî, çi sinaî, çi cotkarî heta bi şertê ku bi tenê bi rola navgînê rabin, çi fînansî bin, divê guh bidin van prensîp û pîvanan. Fabrîkeyeke gelekî mezin jî yekeyeke gund û cotkariyê jî divê li ser bingehê van prensîp û pîvanan be. Di modernîteya demokratîk de milkiyeta yekeyên ekonomîk girîngiya xwe namînin û di dereceya duyemîn de dimînin. Milkiyet bê guman wê di çarçoveya prensîp û pîvanan de ya koman be. Ne milkiyeta malbatê ne jî ya dewletê dikarin ji bo ekonomiya modern bibin bersiv. Milkiyeta malbat û dewletê ya ji hiyerarşiyê mayî di modernîteya kapîtalîst de jî nikare hebûna xwe dewam bike. Heta şîrket jî bi sedema rastiyên ekonomîk zorê didin wan her diçin dikevin milkiyeta hevpar a xebatkaran. Lê dîsa jî divê mirov normên milkiyetê bi xetên stûr ji hev cihê neke. Çawa ku du sîstemên şaristaniyê di zik hev de dijîn, sîstemên milkiyetê jî wê demeke dirêj di nav hev de hebûnên xwe dewam bikin. Di milkiyeta koman de jî milkiyeta malbatê hebûna xwe diparêze, her wiha dewlet jî par û bandora hebûna xwe dewam dike. Ya girîng ew e deriyên wan li normên milkiyetê yên nerm vekirî bin da ku bersivê bidin hawîrdorê, hilberîn û bêkariyê. Her teserrufa ji hebûna ferd azadiya wî, qencî û bedewiya wî re xizmetê bike, milkiyet be jî bi nirx û qîmet e. Lê li gorî ku ev nirxê bê kom ava nebin, dîsa ya herî rast ew e ku mirov di nava sînorên optîmal de pirsgirêkan çareser bike. Di bingehê modernîteya demokratîk de milkiyeta koman heye. Koman tevahiya dîrokê hebûna xwe ya komin ti carî ji dest neda. Modernîteya demokratîk xwedî wê pozîsyonê ye ku di şert û mercên modern de jî dikare vê têgihîştina milkiyetê bixe bingehê xwe û bi awayekî serketî bi vê rola xwe ya dîrokî rabe.